Berdevkê Lîwa Eşşemal Demokratî ku di nava HSDê de cih digire, Mehmûd Hebîb ji Rûdawê re axivî. Got, Heta niha HSD li çola Sûriyê, li Sehraa Sûriyê dest bi ti operasyonan nekiriye. Dibêje hêzên Amerîkî wê li herêmê bimînin, lê dibe ku tenê du bargehên Amerîkî yên serbazî yên mezin hebin. Di derbarê gotinên nûnerên Amerîka ji bo Sûriyê, Tom Barrack ku gotibû ew tenê danûstandinan li gel hikûmeta Sûriyê dikin, Mehmûd Hebîb dibêje gotina wî rast e, Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî jî tekez dike ku divê li Sûriyê tenê yek artêş hebe. Ev demeke behsa wê yekê tê kirin ku şervanên HSDê Koşka Serokkomariya Sûriyê diparêzin. Lê Mehmûd Hebîb dibêje, Ez ne di wê baweriyê de me ku pêwîstiya Serokê Sûriyê bi parastina HSDê hebe, dibêje ji ber ku hêzên wan yên taybet hene yanî hêzên Serokkomariya Sûriyê. Operasyonê hêj dest pê nekiriye, hin vîdyoyên kevn in. Tenê tevgerên leşkerî yên HSDê belav bûne, di navbera hêzên Hevpeymaniya Navdewletî û hêzên taybet ên Hêzên Sûriyeya Demokratîk de rahênanên mezin hene, lê hêj hêzên HSDê derbasî rojavayê Firatê nebûne. Bi rastî, di derbarê hejmara hêzên Amerîkî de zanyariyên min nînin. Hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê ji bo rêveberiya Amerîkayê bûye biryareke stratejîk û di vê demê de bi kêmanî nayê guhertin. Ez bawer dikim ku wê du baregehên mezin ên Amerîkayê li navçeyê hebin, lê wekî ku min ji we re got, ya herî girîng ew e ku hêzên Amerîkî dimînin û ev baregeh dê bikaribin bi erkên pêwîst rabin. Bi rastî ev gotinên lojîk in, gotinên zilamekî berpirsyar in. Em li ser vê yekbûnê dixebitin, komîteyên hevbeş hene ku li ser hemû hûrgiliyên pêwîst ji bo pêkanîna vê yekbûnê digerin. Em naxwazin ku li Sûriyê du biryar hebin û wekî ku General Mezlûm Ebdî gotiye, em destûrê nadin ku li Sûriyê du artêş hebin. Ez bawer nakim ku rewşa Serok Ehmed Şer'e gihîştîbe wê astê ku pêwîstiya wî bi parastina Hesedê hebe. Hêzên wî yên taybet hene ku dikarin koşkê biparêzin.